Hin umidên bilind. Ger ji deştê hilkişînin berbijor, ger ji deştê hilkişînin berbijor, av û pencên dar û zeviyan tev bi zor. Ger bi pênûsan vekin kelhên mezin, yan gul û sosin bikin dewsa kulor. Ger bi neynûkan vekin tehtên çiya, rondikên çav çê bikin lehyan ji sor. Da ku Kurdistan bikin jar û reben, na ticarî na bihîzin bûne kor. Tev de rabin dest bi dest şehzade min, piştevanî tên li pey hev qor bi qor. Tev de rabin dest bi dest şehzade min, piştevanî tên li pey hev qor bi qor. Vaye ala kurdgeha dunyê tevî, hingivê mûşê bi dijmin bûye şor. Dem û dewran çilmisîn û westiyan, şerm kirin bo pakrevanên bê tigor. Rabe Kurdo yek be cerg û dil û can, ezî navê ji bo Kurd hate dor. Pêlewanên canfîda cihman zeber, pût şikandin va nema hawîr me zor. Ger xebata Kurd bi rastî bête cih, dê bibim şad vaye spî bûye por. Devên reş. Xabûr ji derdan çikiya, sorgil ji tîna çilmisîn. Xabûr ji derdan çikiya, sorgil ji tîna çilmisîn. Zeviyên fereh zer bûn hemî, wek dîlberan dilqijîn. Şêr û piling û baz û gur, tev sîperan ew şerpilîn. Keviyê çeman rût û qirêj, çaxa buharê engirîn. Lahor di kalanan de man, zingar û pêxwasan kirîn. Mehweş bi rûkî xweş hilat, ewra veşart bû reş û şîn. Zeryên kezî zergewr û boz, rûkê gewez tev qermiçîn. Zeryên kezî zergewr û boz, rûkê gewez tev qermiçîn. Avahiyên şox û bilind, bûn wek şikeftan hergilîn. Bîrên tijî ava zelal, ew jî ji derdan miçiqîn. Paşa sera berdan bi êş, çadir vegirtin bûne pîn. Zarok û zêçên wek gulan, tev bûn penaber tengijîn. Ajel û lawir mat diman, rovî û çêçik tev civîn. Heftî û roj wek hev diçin, pênçem wekî yekşem û în. Bavû bira dij hev diman, herdem li hevdû dil bikîn. Pirbûne goristan bi nav, lîlî nedê her tişt vejîn. Pirsû hevokên aştiyê, hevdû givaştin bûne xwîn. Xwîna bi rengê pir cuda, deşt û newal pê xemilîn. Xwîna bi rengê pir cuda,
دشتو نوال پێ خەملین پرتوک و پرتوک خانە تەv دیسا ji ser ma qefilîn payîz zivistan û bihar havîn bi ser da tingijîn ma qey nebes wêrankirin ma qey nebes wêrankirin bahoz besin ka girnijîn hêvî Xwedê ma ew li jor dewsa şewatê geşkeşîn derdên sedê salan li ber bayê evînê bişkivîn nû roj hilatin ser çeman nêrgiz û beyîbûn xemilîn va hat dema Kurdan bi şewq zarok li dor bavan civîn payîz nema va bû bihar bihna gulan xweş kiriye bîn payîz nema va bû bihar bihna gulan xweş kiriye bîn sosin û gulsorban dikin yek gul veşartî qet nebîn yek gul veşartî qet nebîn meya ji lêvan eger mey hat givaştin ser eger mey hat givaştin ser dev û lêvên hemû yaran ez ê serxweş bibim yarê meya lêvên te ma derman eger vexwim bi roj û şev dimînim tî ji tîna wan eger hingiv bikêşim jê bila bêjin me nûşî can eger hingiv bikêşim jê bila bêjin me nûşî can eger şerbet ji hingiftê dibin xweştir ji lêvên wan ji bil yarê dilê nazik bikar nayê û nakî han erê rojek bilî dîlber dirêjtir bû ji 10 salan dilê agir pizotên germ divê rê de bi êş û jan kewa lêvên ji qurmiz reng li dewsa wan nebû derman hevalo ger ji terbêjim bi tîpên zêr bidim navdan kesên meya ji lêvên sor vexwin dûrin ji her derdan bikin gurzek gulên cûrî diyarîkin ji bo nawan kesên dildar cigersozin keserkûrin ji ber yaran hestên bi coş cam û peyalan kirine coş meyê ji dest dîlber binûş va hest ji yarê hate der hingiv ji lêvan dê bidoş raman bilind bûn man li jor sawêr neman têk çûn bi boş her peyv ji yarê bête guh sersem dibim jînbûya xweş ger yar ji yarê xeyidî ewro dibêjin jê re toş kes bê evîn najî tucar dil bo evînê nojenoj çavên bi cado reşbelek cergû dilê yaran disoj çavên bi cado reşbelek cergû dilê yaran disoj
گەریار ژیارێ دوورکەون ژینا bi دووری bûye doj گەریار ژیارێ دوورکەون ژینا bi دووری bûye doj Ma biratî wisa ye kê em ji xew hişyar kirin kê em ji xew hişyar kirin rûmet ji Kurdan tevbirin dijmin digel hêza qirêj rêçê li Kurdan nagirin lê sed mixabin sed hezar bêbext xıyanet tund kirin gep hate ber dev lê bira xewname dîsa têk birin êşa li dil pir çilmisî dîsa ji nû jan jê birin ma ras biratî ma wiha rengê gura û gawirin dîrok berova jî me hat bêbext ji başan bêtirin dîrok berova jî me hat dîrok berova jî me hat bêbext ji başan bêtirin qeşmer bi wana keniyan kerkûk bi peymanan birin kerkûk dil û canê me ma bê wê jiyan tevka vilin gerdûn tevayî dij me hat xwestin ku Kurdistan bibin heywa xıyaneta bira pêl rûmeta Kurdan kirin dewsa birînan axivîn zamû birînên wê kulin pir zor e doktor û bijîj dermanekî peyda bikin lê wey mixabin kes nehat xîret û namûs tev mirin bê mirwetên bê ol û êl hişê serê tevda birin ma hiş li nik Kurdan nema pîsa ji başa naz bikin em dê bibînin rojekê vê serxwebûnê geş bikin û spas ji bo birayê dildar di xêr û xweşî bimîne.